Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Pat Ryder jî dibêje ku ew ji nêzîk ve çavdêriya rewşa Dêrezorê dikin û hêzên wan li bakurê rojhilatê Sûrê jî di şerê DAIŞ'ê de alîkariya Hesedê dikin. Berdevkekî din di Wezareta Derve ya Amerîka de bi navê Vedant Patel di konferanseke rojnamevanî de behsa serdana şanda Amerîkî û civîna li gel fermandarên Hesedê û serok eşîretên Ereb dike li Dêrezorê dibêje hemûyan li ser bi dawî anîna şer li Dêrezorê li hev kirine. Şerê navbera Hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, û çekdarên piştgirên Ebû Xewle, fermandeyê berê yê Encûmena Leşkerî ya Dêrezorê ji 11 rojan ve berdewam e. Wezareta Berevaniyê ya Amerîka dibêje, HSD di şerê li dijî DAIŞ'ê de hevbeşa wan e. Em ji nêzîk ve çavdêriya rewşê li bakurê rojhilatê Sûriyê dikin. Hêzên me li wê derê li gel hêzên Sûriyeya Demokratîk kar ji bo têkşikandina DAIŞ'ê dikin. Ew serinca sereke ya me ye û her karek vê yekê têk bide bandora xirab li ser şerê li dijî DAIŞ'ê dike. Wezareta Derve ya Amerîka dibêje li gel her du aliyan civiyaye û daxwaza hêwirkirina rewşê kiriye. Lê tekez kiriye, Washington bi guhdan temaşeyî karê xwe yê hevbeş li gel Hêzên Sûriyeya Demokratîk dike. Goldrich, cîgirê alîkarê Wezîrê Derve û fermandar Wovil li gel Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Encûmena Leşkeriya Dêre Zorê û hozên Ereb civiyan. Hemûyan li ser bidawîhatina bi nehametiya nişteciyên Dêre Zorê û westandina tund û tîjiyan li hev kir. Goldrich û fermandar Wovil Teqezî li ser girîngiya xurtkirina hevbeşiya Amerîkayê li gel Hêzên Sûriya Demokratîk di hewlên têkşikandina DAIŞ'ê de kiriye. Di pêşhateyên dawî de HSD ragihand bajarokê Zîban kontrol kiriye. Ferhad Şamî berdevkê HSD'ê dibêje, Hêviya me ew e di demeke gelekî nêzîk de dawiyê bi girjiyan bînin. Min ji we re behs kir, temaşevanên hêja doh Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî gotibû ku destê Tirkiyê û destê Sûriyê di şerê Dêrezorê de heye. Îro Wezîrê Derve yê Tirkiyê eşkere got, Hakan Fîdan. Çi got? Got şerê ku li Dêrezorê dibe destpêkeke ew şer wê berdewam bike. Hakan Fîdan di konferanseke rojnamevanî de li Enqerê li gel nûnerê Yekîtiya Ewropa Oliver Vahîlî gotiye divê YPG weke hêzeke rewa, meşrû neyê dîtin, eger YPG rewa were dîtin wê şerê li Dêrezorê dirêj berdewam bike. Hakan her wiha dibêje Amerîka alîkariya YPG'ê dike, divê êdî dawî li wê alîkariyê bîne, li gor gotina wî YPG axa welatekî erebî dagîr kiriye. Suriye'de Arap aşiretlerinin YPG işgaline karşı baş kaldırması. Li Sûriyê serhildana eşîrên Ereb a li dijî dagirkeriya YPG'ê mijareke ku me pêşbînî dikir bû. Berovajî vê yekê ji xwe ne pêkan bû. Wek tê zanîn yek ji armancên sereke yên polîtîka me ya Sûriyê ew e ku gelên Sûriyê her kes bikarin li cîh û warên xwe bijîn. Ti kes ji axa xwe neyê derxistin û nekeve bin bandora kesekî din. Wate, jiyîna Ereb, Kurd û Tirkmenan her kesî li cîh û warên xwe mijareke girîng e. Lê YPG ku Amerîka piştevaniya wê dike, axa Ereban dagir dike û bi taybetî dixe bin bandora xwe. Me demên dirêj pêşbîniya vê yekê dikir. Ev bo demên dirêj encamên xwîndariya di navbera her du aliyan de bi xwe re tîne. Terora YPG û PKK'ê dê rojek ji holê rabe. Lê hem Amerîka hem jî YPG bi hev re tovê fîtneyê di navbera Ereb û Kurdan de belav dikin û çareserkirina vê jî demeke dirêj dixwaze. Em ji vê derê careke din bang dikin, bi taybetî li Amerîkayê û dewletê din ên peywendîdar. Divê li navçeyê dawî li polîtîkayên bi taybetî zeftkirina Ereban bi destê YPG'ê bê anîn. Nîşandana terora YPG'ê wek hêzeke rewa û veguherîna wê wek amûreke guvaşê divê êdî bi dawî be. Eger ev yek bi dawî nebe, ev rûbirûbûn tenê destpêk in. Pêşbînîkirina senaryoyên xeternaktir bo navçeya me ne dûr e. Em derbarê ewlehiya sînorên xwe û dostên xwe de Hemû tedbîrekê werdigirin. Di vê mijarê de ti pirsgirêkeke me nîne. Em niha tenê rûbirûbûnên li wê derê ji nêzîk ve dişopînin. Doh kabîneya hikûmeta Tirkiyê bi seroketiya Recep Tayyip Erdogan civiya. Piştî civînê Erdogan axaftinek pêşkêş kir û got, Wan li Sûriyê gelek caran hişyarî dane Amerîka ku hevpeymaniyê li gel rêkxistinên cudaxwaz neke. Erdogan got, Eger Amerîka li ser helwesta xwe berdewam be, wê di pêşerojê de hem berjewendiyên Amerîka hem jî navçe zerarê bibîne, tiştê ku li ser erdê çêdibin jî îşareta wê yekê ye. Mebesta wî şerê li Dêrezorê ye. Serokkomarê Tirkiyê Serokê Sûriyê Beşar El Esed jî bi wê yekê tawanbar kir ku li şûna bibe beşek ji çareseriyê bi xwe bûye beşek ji pirsgirêkê û eynada wî li ser helwesta xwe ya kevn dibêje aloziyan kûrtir dike. Me li Sûriyeyê jî çendîn car hişyarî daye Amerîkayê ku hevkariyê li gel rêxistina dabeşker neke. Eger li ser vê helwêsta xwe berdewam bike, dê di siberojê de hem berjewendiyên wê û hem jî navçe zererê bibînin. Ji xwe pêşhatên di rojên dawî de çêbûne bi eşkere, nîgeranî û maftarbûna me piştrast dikin. Înada rejîmê ya ku ne beşeke çareseriyê lê beşeke ji pirsgirêkê bi xwe ye, aloziyên li navçeyê kûrtir dikin. Em wek Tirkiye bi biryar in li ser xebatên xwe yên ji bo pêkanîna çareseriyeke mayînde ya li ser bingehên yekitiya axa Sûriyê û demografiya rasteqîne ya etnîkî û mezhebî ya navçeyê berdewam bin. Amerîka, Rûsya, Îran û rejîm jî di nav de, em bang li hemû aliyên ku li ser grûpên navçeyê xwedî bandor in dikin ku Li gor vê arasteyê hewldanên xwe bikin. Bölgedeki gruplar üzerinde etkinliği olan tüm tarafları da bu doğrultuda.